Pêşekê bi xêrhatina we dikevin qenatê Badînan. Sebaret rojî girtinê û parêz parêziya pêstê mirovê di roja Remezanê de li dev rojîgir e. Her wekî hîn zanin pêst meztirîn organê giyanê mirovî ye û çawa em muhafaze li ser kiliya û dilî û zextê û em bijin eva siyê xwe dikin dewe wesa parêzê li ser pêsê xwe jî dikin. Ew jî van rêkên xwarê ne. Yekem esnayê heyva Remezanê de debê Kêmtirîn berkeft li ber hetavê bête encamdan. Yanî hindî mirov li jor vebîtin baştir e ku ew e li ber hetavê rînîtin welew ev sala Remezan ya ketiye di biharê de jî belê baştirên ew e kêmtirîn berkeft li ber hetavê bîtin. Duhem hindî bişên piştî fitarê şilemeniya bixwin. Yanî av e, xezrawat e, fêq ye, wekî şimtî, eger gundor derkevtin gundora fêqî am wekî tirî û tiştê şilemenî tê de. Her wisa ev tiştên xwarinên gelek av tê de. Yanî şorbe, nîske, ev tişt ku giyanê mirov bête avdan gelek giring e bo pêstî. Pêst jî ka çawa ev ezayê dî mihtacê avê ne, pêst jî her wisa mihtacê avê ye. Û baştir ew e rojîgir li Remezanê xwarina xwe teqsîm ketin. Yanî li mexreb meselen hemî li ser êk nexotin. Mesela piştî terawîha an mesela saet dehê wecbekî bixwit, bîdayetê wecbekî, direngê şev tiştekî xevî bixwitin, li paşîvê tiştekî yani kete wecbe wecbe. Ne li hemî ser êk bixwitin û pê êciz bîtin û û binvîtin ser wê xwarinê û êciz bîtin û meîda wê pisojîtin û yani teqsîm ketin. Her wesa ev nexweşiyên hindek pês nexweşiyên pêstiyê tên wek kelefê wa debê mesela nexweş dijexora xwe bi kar bîn wek xas eger derkete ji derve welew heta li mal jî danî gelek giring e û ev nexweşî dî evêt meselen pêtiviyêt kêmberk keftina rojê ne debê baştirîn ew e xwe dûr keniş heta wê. Belê. Nisbet ev îlaqeta xwarinê bi gel nexweşiyên pêstî welew ne hind çi data û dirasat naden kirin heta mezbûtî bizanin. Yê hatî kirin bes hûn îlaqeta wisa nîye bes hindek dibêjin meselen Remezanê de îhtîmala xwarinê di mişekkil bine sebebê Derketina hindek nexweşiyên pêstî wek hesasiyan bijîn lîra mesela xwarina me adeten Remezanê cora û cor e. Fe mimkin e hindek nexweşî zêde bin wekî em bêjin lîra û tişt hesasiyet em bêjin yê xwînê. Bes taybet xwarinê hind giringiya xwe nîne bi derketina Nexweşiyên pêstî de bi şêweyekî giştî. Ev xwe zorbey nexweşên me ev ên xasa ev ê dirêjxayen jî hindek yê tên wekî meselan sedefê da elfoqa ev êşên muzmin em exlebiya çareseriya wan bi hebkan e an jî bi derzîkan e an jî tîşka bijînê fewq el binefsecî Zorbeyê wan şên meselen biguhirin wextê xwarina îlacî. Meselen bikene paşî vê de û şî vê de. Be bi şêwekî am eger çi kêşî dîl gel nebin şên rojiya bigirin. İlla ew jî taban haletê meselen gel de hebe zexte, sukeriye hingê meselen eger metersî ser jiyana wî hebe dişêt rojiya negirît. Bes bi şêwekî am Nexweşên pêstî şên rojê bigirin û çi kartêkirina wisa li ser dermanê tu wa û îlacê wa jî nagetin. Dîmayek axaftina min wekî ça pêştir may nejor ve ji ber koronayê heman şêwe vê heyvê jî hindî bişên jor ve bin û xwarineka saxlem bixwin. Ku bîte harîkarî hem bo pêstî û hem bo organên dî yê cismê mirovî û hîvîdar im hemî tendurist bin.